Jixwe nerînê min jî di vî beşî de wekî nerînê hem welatiyekî di nava gel de ku dengê xwe yê neqebûlkirina vê destûrê da xuyanîkirin li kolana, li ser sosyal medya, li ser ragihandinê. Wekî ku em dizanin di şoreşa Sûriyê de ev 14 sal ku derbas bûye. Slogana yekem ku hat lidarxistin yek e gelê Sûrî yek e. Di nava vê hevokê de jî yanî pir wate hebûn wekî daxwazê azadiyê, aşîtiyê, pêkanîna wekheviyê û jiyanekî hevbeş di navbera hemî netewên gel de. Lê belê tiştê ku di vê destûrê de me dît ew berî rûxandina sîstema ya Be'sî ew dewlet bi navê ew pratîka wê bi rengekî dîktatorî ber elmaniyetê de bû. Lê belê Piştî elankirina vê destûrê ti ferq û cudahî neketê ji xeyrî em bêjin pratîka wê de jî bû dewletekî dîktatorî olî.